Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel Serokkomarê Tirkiyê û li gel Serokwezîrê Pakistanê û Mîrê Qeterê û Serokkomarê Azerbaycanê civiya. Korbenda Dîplomasiyê ya Antalya roja Înê li bajarê Antalya ya Tirkiyê dest pê kir û karên vê rojên şemî îro û sibe yekşemê jî berdewam dibin. Ajansa Nûçeyan ya Dewleta Tirkiyê Anadolê vîdyoya hevdîtina Nêçîrvan Barzanî û Recep Tayyip Erdogan belav kiriye ku bi hev re silavekê germ li hevdu dikin, pişt re jî bi hev re diaxivin. Nêçîrvan Barzanî ji aliyê Hakan Fîdan Wezîrê Derve yê Tirkiyê ve bi germî hatiye pêşwazîkirin û pişt re jî çendîn hevdîtin hebûne. Her di vê korbendê de Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li gel Şehbaz Şerîf Serokwezîrê Pakistanê jî hevdîtin hebû. Hevdîtin di vê demê de bû ku di demekê de ye ku Serokwezîrê Pakistanê roleke bi bandor û girîng û hewlên ji bo arastekirina dawîanîna şerê di navbera Amerîka û Îsraîl û Îranê de digêre. Her di vê korbendê de, di kivana korbendê de Nêçîrvan Barzanî li gel her yek ji Şêx Temîm bin Hemed Al Sanî Mîrê Qeterê û Ehmed Şerih Serokê Sûriyê hevdîtin hebûne. Serokê Herêma Kurdistanê digel Îlham Eliyev Serokê Azerbaycanê jî hevdîtinek hebû. Ji bilî wan hevdîtinan Serokê Herêma Kurdistanê di yekem roja korbendê de komeke civînên din jî hebûn li gel serkirdeyên ku Beşdar bûne wan nerînên xwe pev guhertin. Ji van jî civîna digel Tom Barak, şandiyê Serokê Amerîkayê bo karûbarên Sûriyê û her wiha Ehmed Şerh Serokê Sûriyê, Seîd Xetîbzade Cîgirê Wezîrê Derve yê Îranê, her wiha Hamish Falker Wezîrê Dewleta Brîtanyayê ji bo karûbarên Rojhilata Navîn, Eymen Sefedî Wezîrê Derve yê Urdunê, Luigi Di Maio, Nûnerê taybet yê Yeketiya Ewropayê bo karûbarên Kendavê. Di demekê de ku navçe di qonaxeke hestiyar û tijî alozî de derbas dibe, bajarê Antalyayê yê Tirkiyê bûye navenda civîna serokan. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê bi ejendayeke dewlemend beşdarî Foruma Dîplomasiyê ya Antalyayê bûye. Û di rojekê de hejmareke hevdîtinên girîng li gel berpirsên pilebilind ên welatên navçeyê û cîhanê pêk anîn. Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Seîd Xetîbzade, Cîgirê Wezîrê Derve yê Îranê civiya. Di civînê de bal hat kişandin ser parastina aramiya Rojhilata Navîn û rêgirtin li dubarebûna şer. Her du alî hev nerîn bûn ku diyalog tekane rêya îstîqrarê ye. Hevdîtineke din a girîng a Nêçîrvan Barzanî li gel Ehmed Şerh, Serokkomarê Sûriyê bû. Serokê Herêma Kurdistanê destxweşî li pêngavên Şamê kir bo rêkeftina li gel Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD. Nêçîrvan Barzanî di postekê de li ser tora civakî ya X'ê dibêje, Ez bi dîtina Serok Şerh kêfxweş bûm. Min pesnê hewlên wî yên bo istiqrarkirina Sûriyê û wan pêşketinên ku di cîbicîkirina rêkeftina HSD'ê de hatine bidestxistin kir. Nêçîrvan Barzanî her wiha got, Me bi hev re behsa bihêzkirina peywendiyên Iraq, Herêma Kurdistan û Sûriyê kir bi armanca pêşxistina armancên ewlehî û aborî. Her di çarçoveya forumê de Nêçîrvan Barzanî li gel Tom Barak, nûnerê taybet ê Serokê Amerîkayê civiya. Serokê Herêma Kurdistanê derbarê civînê de ragihand, Civîneke min a berhemdar li gel Balyoz Tom Barak hebû. Me peywendiyên Amerîkayê li gel Iraq û Herêma Kurdistanê gotûbêj kirin û me nêrînên xwe derbarê pêşhatên navçeyê de li hev guhertin. Her wiha di civînekê de li gel Hamish Falconer, Wezîrê Dewletê yê Brîtanyayê bo Karûbarên Rojhilata Navîn, mijara navxwe ya Herêma Kurdistanê û pêkanîna hikûmetê hat gotûbêjkirin. Brîtanyayê spasiya rola erênî ya Nêçîrvan Barzanî kir di çespandina aştiyê de li Iraq û Sûriyê. Peywendiyên dîrokî yên li gel Emmanê careke din hatin tekezkirin. Di civîna xwe ya li gel Eymen Sefedî Wezîrê Derve ya Urdunê de Nêçîrvan Barzanî spasiya piştgiriya berdewam a Şahê Urdunê bo Herêma Kurdistanê kir. Serok Nêçîrvan Barzanî her wiha li gel Luigi Di Maio nûnerê Yekîtiya Ewropayê civiya û di civînê de. Tekezî li ser çespandina aborî û bihêzkirina peywendiyên siyasî li gel welatên Yekîtiya Ewropayê hat kirin.